بۆ وەرگرتنی زانیاری زیاتر لەو بارەیەوە بەها ئەلتەباسی پەیامنێری کوردستان 24 لە غەززەوە لەگەڵماندایە. بەها ئەلتەباسی ئەم کاتت باش، هەواڵ و زانیاریەکان لای تۆ چین؟ Di rastiyê de di îro vê sibehê hemû xelkê Filistînê li ser teqînekê li bajarê Istanbul li bajarê Orşelîmê rabûn. Bi rastî ev teqîn di encama vê teqînê de kesekî Îsraîlî hate kuştin herwiha 14 kes heşt kesê din heta niha wekû amarên destpêkê birîndar bûne. Ev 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 teqîna ku hatiye kirin heta niha ji aliyê tu kesî de nehatiye ragihandin ku kê kiriye. Heşt kes di vê teqînê de birîndar bûne. Hin jî amarên hene zêdetir dibêjin. Amar jî cuda ne heta niha hemû jî amarên destpêkê ne. Ev ev teqîna ku çêbû ev kiryara nihinkê di heman demê de teqîneke din li cihekî din rû da ku ew jî li bajarê Orşelîm li nêzîkî dergehê bajarê Orşelîm ev teqîn rû daye. Ev teqîn ji diriya çi de diriya bombeyeke çandî bû ku ji aliyê hin kesan ve hatibû danîn û bi basekê ve teqiya li wir jî bi rastî ziyanên madî jî gihandine derdora xwe li wê deverê. Ez karim bêjim ew birîndar jî hin hen ji wan birînên wan guran in ku eger heye eger heye ku hejmara kesên hatine kuştin zêde bibe. Hêzên ewlekariya Îsraîlê jî derdora cihê teqînê dorpêç kirin, çûn û hatin li wê de qedexe kir heta ku nas bikin bê ka li wê de çi çêbûye. Hêzên Îsraîlê jî niha di amadebaşiyê de ne yekser piştî bûyera teqînê hêzên Îsraîlê ketin Haleta amadebaşiyê de ez karim bêjim li kerta Rojava jî gelek kiryarên bi vî rengî rû didin. Li wir jî hêzên Îsraîlê ketine amadebaşiyê de heta ku amade bin ji her egerekê re yan jî teqîneke rû bide. Ji bo vê yekê jî Niha rewş li wê de li kerta Rojava rewşek xerab e bi rastî ki xelk hemû di tirsê de ne ji ber ku nizan pê wê çi çê bibe. Hemû hêzên Îsraîlê jî ketine ketine amadebaşiyê de jî ciwanên Filistînî Rûbirûbûyên hêzên Îsraîlê dibin li wê deverê jî ev yek jî hiştiye ku tirs bikeve nav xelkê de rewş ber xerabûnê ve biçe. Li Cenînê çi çêdibe? Li Cenînê jî li wê de hêzên Îsraîlê û şer di navbera wan û Ciwanên Filistînê de derdikeve. Ji ber vê yekê jî rewş li wê de jî gelekî xerab e bi rastî. Li wê de niha gelek cih ketine jêr destê wan çekdarên ku li wê de ne, li wê Îsraîlê de ne. Ji bo ku Îsraîl jî hewl dide ku wî cihî vegerîne, aramiyê lê vegerîne û rewş vegere û mîna berê. Pêşhatên herî dawî li Orşelîmê ragihandina Îsraîlê dibêje ev kiryara ku hatiye kirin terorîstî ye. Ya yekem ya yekem li wêstgeha Basan li Orşelîmê. Li Orşelîmê ku ev teqîn teqîneke terorîstî ye, ev kiryar ji aliyê hin kesên terorîst de hatiye kirin, kesek hatiye kuştin, zêdetirî heşt kesan jî birîndar bûye li gor ragihandina Îsraîlê ku belav kirine. Li vê de li Xeza fesîleyên Filistînî dibêjin ev kiryar çima hatiye kirin ew jî ji ber ku hêzên Îsraîlê derbasî nava mizgefta Aqsa bûne ji ber vê yekê jî wekû tolvekirinekê tolvekirinekê wan ev kiryar hatiye kirin lewma. Lewma ew ê di karê xwe de berdewam be, di rûbirûbûna hêzên Îsraîlê de berdewam be heta ku ji dev kiryarê xwe berde. پەیامنێرمان بەها ئەلتەباسی لە غەزەوە لەگەڵماندا بوو، سوپاس بۆ زانیارییەکانت.